Lê temaşevanên ji em dengê Botan ked û xebatê xwe em çûne Başûrê Kurdistanê Şiledizê govend û dîlana miletê Oremorê heyê hûn hemî dibînîn pîşdîmena va govenda wa welê xweş bawerim ev bername dilê hewa hemî temaşevanên hêja û delal be gotinên wa axaftinên wa dîlanên wa em şevera va dîmenên xweş û delal birayê me dikişîne. Em ê gotinên we jî em distînê vê roja holê xweş û geş xwezî hûn hemî vê dê biya em hev re holê vê dîlana heda biya mêvanên hêja û delal. Berê temaşevanên hêja em dengê botan ked û xebatê xwe çûne Şiledizê ne miletê Uremorya îro mîhrîcana we heye. Çend nêrînên we gotinên we em bisînê bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja û delal bi. Bira tu çawa nî tu baş î? Selamet be spas bo te emê dirêj be dest xweşiya te dikem. Ewilî car em xêratina te dikin tu gelek xêrat te ew rêya dûr pîvaya û talatiyê vêrê em spasiya dikeyn ku tu gelek û gelek xêr hate. Tu her hebî wila gotin mîhrîcana Uremorya Min jî got bi xwedê ez gelek hej Uremorê dike û ez par çûbê gundê Uremorê jî ser Konya Sûlê deşt û zozanên wê em gerayên dema Uremorê tîne ziman helbest û strana da dibije me hemî demê seh kiriye û wê xwezaya wê xweşbîniya wê nayê gotin çi em nika xilas bikî hûn her hebî. Tu gelek xêr hatî bo nav vê fîstevala Uremorya û ser çava xêr û silamet. Însanê wekî te qedirgiran û biha Em gelek hez dikin ku bên cihê hosa bibînin û va tişta belav bikin bo her alemekê. Ev e jî tiştek yanî wekî keyfxweşiyekê, niyasînekê. Em ê ku di bin niyasîn û em bizanîn kîl kîrê ew kenî her êkil her welat bajêrekê heta li Ewropa hatine vêrê. Yanî Uremorî belav in. Di boş in. Gundekê gelek boş e û belav in. Yanî em hemê ku di niyasîn navê fîstevalê û hem kiç û hem kur û hem gencê di me, zarokên me em hemê ku di niyasîn. Şunek yanî ev e bes ya hinde yanî hev niyasî ne. Hûn her sal çê dikî vê? Heme salê eger çu wekî dibêjin balayên mezin û çu em şuklên mezin nebin heme salê me li ber em çêkeyn û dê he çêkeyn ji hindî hebîn. Mico gundên Oremorê gelo Şiledizê çend gund hene? Şiledizê wekî komalgehek e. Salet 76ê rejîma Be'es em ê tîne evêrê em ê li gundên me dûrê xiste. Gundên me navçiya ne. Em ê dûrê xiste min destpêkê li Oremor bû. Li Oremorê tatiye Nêrwasî toy devera Dûskî Jûriya. Em ê tîne evêrê li vêrê jî em wekî Oremorê hemil vêrê cemo bîne. Vê co hindek li Diyana hene û li Duhokê hene û li Hevlêrê hene û me seber boş in nêzîkî 3-4000 malan in. Boş bîne her hindek li cihekî akincî bîne. Ema xwe cîha durist menteqa Şêladizê ku quweta durist Şêladizê de ye. Belê. Dewlo ser xêrê be û serketin ji me hemiya re û tu her hebî. Gelek xêr hate ser çava xêr û selamet ser çavê min rêz û ihtiram bo te ser çavê me hate. Tu çawa nî tu baş î? Baş im spas her baş be înşallah. Ez bijê tu zanî te wê de xwelê xwe ker kiye tu ji hema mîkrofon hirvanê ez neştexili ne welê dilê te de diboriya. Em xêr hatin ser çava xêr û selamet. Rojê te çawa dibore îro xweş e ez bawer im ne weye? Wala baş e elhamdulillah keyfa me hatî. Tu her hebî. Spas bi xêr hatin ser çava. Ser çavê me hatî. Birayê min tu çawa nî tu baş î? Halê te Ser serê min ser çava gelek bi xêr hatin ser çava bû nav seyrana Oremariya. Tu xwe bidî naskirin birayê Mikaîl. Ez Mikaîl Oremarî me. Belê. Xelkê Şêladizê me. Belê. Tu her hebî. Şiledizê de mo motîne piranînên Şiledizê Oremarî ne ne weye piranînê. Xwedê gundê kevna kevnê Şêladizê Oremarî ne belê. Belê. Peki Şiledizê de jiyana Şiledizê gelo ser çi geye mesela? Kar û barên wa piranîn ser çi geye? Xwedê jiyana vê gavê teb'an piştî kawdanên nikeyê deverê ameten pitirya ser muwezifan pêşmerge ne Ema jiyana xwe wisa derbas dikin. Dewlet tu sax bî em mîhrîcanê her jî dil û can pîroz dikî û tu her hebî. Xêr hatî ser çava, bi xêr hatî ser serê min ser çava gelek bi xêr hatî. Spas te. Xwişka min mîhrîcanê her dil û can pîroz be. Memnûn gelekî sax bî tişta razî bit memnûn. Navê te bi xêr? Semîra. Her sal tên eve sê sal em tên. Eve sê sal e tu Xwedê me çinîne ema her sal ev hebin. Ev xweşiye hebin û çi dî me nebin. Dewlet tu her hebî û. Û tu gelê sax bî û hûn her dem keyf û xweşiyê de bin. Tişta razî bit memnûn gelekî sax bî xwe tişta razî bit. Her hebî xatirê te. Xwe tişta razî bit ser çavê xişka xwe hatim xêr û silamet xwe tişta razî bit. Spas. Bigere ser sîng ya ma herewa la heta. Ma sehwê lêrê. Dengê Botan ked û xebat tê xwe şiledizê ne, em ni xwişkên xwe, birayên xwe, miletê Ûremorê ne. Mamoste hêja û delal Hemîdo navê xwe herfên zêrîn Kurdistanê da û Ûremorê de hêliştiye. Ez derdê te nebînim tu ser her du çavê min hatî. Gelek sax be mala te ava. Evro tu jî xêr hate ser çavan tu xêr hatiye mala me. Ji ber ku evro festîvala Ûremorya ne. Belkî weydî ez zêde behsî eşîrê nakem behsî mirovanî bes evro roja me ye kes bila qusîra me nenêrî. Ser çavê min, ser serê min Mihemed. Tu ji me re cimaetê got bila Şirîncanê bîje. Kerem ke. Şirîncan stranek gelek xweş e. Şirîncan min min nêzîk 20 25 sal bere nihe nivîsîbû. Ema gelek xweş e. Erê wala. Ez dê Şirîncanê bû te û bû bi tîn dotma min fismamê xwe keme diyarî. Ka destê xwe li hev de aliqişkê ji re dest. Tê di bîra te şirîn canê Em çûne govend û dîlanê Me soz dabû aşk û viyanê Te ji bîr kir min ji bîr nekir Te ji bîr kir me ji bîr nekir Me soz dabû aşk û viyanê Te ji bîr kir min ji bîr nekir Te ji bîr kir min ji bîr nekir Êdî naxwazim te bibînim Hes nakem tu bî bîra min Te agir berdo dilê min Tu nizanî ez dizanim Tu nizanî ez dizanim Te agir berdo dilê min Tu nizanî ez dizanim Tu nizanî ez dizanim Ez gelek mam li hêviya te min barî da bo soza te sal û meh derbas bûn yarê te ji bîr kir min ji bîr nekir te ji bîr kir min ji bîr nekir Sal û meh derbas bûn yarê te ji bîr kir min ji bîr nekir te ji bîr kir min ji bîr nekir Êdî naxwazim te bibînim Hes nakem tu bî bîra min Te agir berda dilê min Tu nizanî ez dizanim Tu nizanî ez dizanim Nihe dengê min guhdar bike Xemla zêran xwe zer bike Here ji mêrek pîs û xirab Mal û maldariyê bike Mal û maldariyê bike Here mêrek pîs û xirab Mal û maldariyê bike Mal û maldariyê bike Êdî naxwazim te bibînim Hes nakem tu bê bîra min Te agir berda dilê min Tu nizanî ez dizanim Tu nizanî ez dizanim. Çawanê hûn baş î? Ser çava sax bî gele bi xêr hatin ser çava hatin bi xêr. Navê te bi xêr? Xelat. Xwişka Xelat tu îro hatî seyrana Ûremorya. Tu ji kî hatiyî? Li Dihokê. Dihokê. Ji Dihoka dastina te birê xwe da Şiledizê. Belê. Malbat jî Dihokê ye an vê de ye? Na li malbata li Dihokê. Belê. Bêje te îro vê de çawa dît? Xweş, nexweş? Xweş e. Her sal vê hînê em tên gel. Mirovê xwe derdikevin. Her sal tu tê ya? Belê erê wala. Hûn her dem holê xweşî û keyf û seyrana da bin. Belê Xwedê ji te razî bît gelek memnûn sax bî. Muheqeq îvariyê va tu haziriya îro dikî. Min ji te çi anî te çi çêkî seyranê tu bînî vê de bixwî, vexwî, bidî mêvana. Ji xwe zelamê te jî navê wî mêvan e. Mêvanê mêvan gelê zehf in. Ez jî mêvanê mêvan bî îvarî. Razî bi xêr hatî ser çava. Xwedê em heye ke tiştek çêkir we jî biryan çêkir bû. Belê wala. Sax bî Xwedê ji te razî bî. Xwişka min navê te bi xêr. Hedar Hedar. Xuşka ve de hemû tu jî ew axaft hemû min nimivo neyê bayeke o ne welê dilê te de Bele hema xêratin ser çava. Tu ji kî dê hatî? Xudayê Dihokê hatîm. Bele. Ser çava xêr silamet hatî. Eşiya giran eşiya ûremorya. Bele. Te îro nêrîna te çi bî îro vê dê? Xudê rastî geleke xweş e û cew jî xweş e û vêrê geleke xweş e. Bêje heber nedin xwe xwar û hûnê xwe berdî govend û dîlanê. Bêje heta tav dinê lazim e hûn neçî. Ne baş e qey xweş. Belê erê wala. Heta şîveyê ji xwîn paşî dê çîn. Xatirê heve hûn bîn xêrê xweş. Xêr hatin ser çava hatin xêr û silamet ser çava. Spasiya te çi sax. Tu ji kû dê hatî vê dê? Xwedê em ji Qedişê hatî. Qedişê. Belê. Gel dê ji vê dê dê hûn? Ne wala hinda dîr nîne ew baş e. Belê. Hûn salê car cê tên vê dê seyran. Belê em hemî sala têne sefrê digel mirovê dixwe derdikevîn ya xweş e. Belê rast e. Hûn kî û kî îro hatine bidê mal? Xwedê em malbata me hemiyê hatîn. Hemî hatîn. Belê erê wala. Îro nexwe kes nema mal. Ne wala kes nema hemiyê hatîn belê. Dayê qulfekî nehat. Belê me qifil kî ne hemiyê hatîn. Tu ser çava hatî tu her. Razî bî gelekî sax bî. Xwe tu çarin tu baş. Ser çava hatim xêr hatin ser çava hatim. Bênavê te xêr. Nazdar. Gelekî sax bî ser çava hatim xêr. Te îro xweş e îşila. Elhemdulillah geleka xweş em xîşkîn û birayne û hemî pêk ve dutmam û pismamîn elhemdulillah. Geleka xweş e. Tişta razî bît memnûn. Eve çend sal e tu tê oxlî? Xwedê teqrîben eve heft sal e tê heye. Erê wala a a. Tu her sal hatiyê an? Erê wala em her salê hatîn. Erê wala xweş e. Tu sax bî. Kî salê em pêtir xweştir bî an her sal jî xweş? Xwedê her sal bi salê xweştir e. Elhemdulillah geleka xweş e. Cehêlin hemî elhemdulillah êd pê rabûyn û cihêd xweş digirin û elhemdulillah geleka xweş e. Bele bi xêr hatî ser çava bi xêr û silamet bû nav sefra me bi xêr hatin ser. Slavê spasê te kir. Xêr û silamet. Dengê botan ked û xebatê xwe şile dizê. Nêv miletê Ûremorya îro cejna we em dil û can pîroz dikî û tu çawa nî tu baş î mama? Baş im memnûn spas silamet. Navê te bi xêr tu xwe bidî nas kirin. Navê min Raûf Reşîd Ûremorî. Wey tu her hebî birayê Raûf Reşîd Ûremorî. Vêca cejna hewe em dil û can pîroz dikî, tu her hebî. Hûn her sal zaten tê bêdin ne wele? Bi xêr hat ser çawa, spas bo te. Xwedê ez xwe wek şexsê min ez her sal nayim. Çimkî ez ne li vê dijîm. Ez li derve dijîm Elmanya. Bor bike li vêrê tameka dî ye. Çimkî mirovê di nav mirovê xwe de û kes û karê xwe de û miletê xwe de û erdê mirovî ye û xaka mirovî ye. Bes bal wê jî elhemdullah aîlê min ê diyal min de û me çi muşkîle nînin. Nene dema mû radizê mû xewna dibîni. Xewnên şêva. Tu Elmanya dibînî an tu her dem vê de wa axa bab û kalên xwe dibînî? Bor bike ez ez kêma dibînim bes pa ez bora pitirê xewna bi vêrê ve dibînim mirovê dixwe ve. Her vê derê ve. Erê wala. Tu gelê sax bî û tu ser çava hatî. Tu gelê sax bî spasê te. Memnûn spas bo te jî te zehmet kişiya bi xêr hati ser çava. Gelek. Navê te bi xêr. Sêrwan Xelîl Simawi Sîto Oremorî. Wê tu her hebî. Halê te rewşa te çawa ne? Şukur bo Xwedê elhemdulillah gelek baş e. Ev jî îro keyf keyfa te ye? Gelek keyfxweşîm çêkirina vê festîvalê. Em hemû mirovê têk em ê li vêrê xirbe bûy her sal bi serkêşiya mamê Mehsin Seedullah Sîto. Em îşallah temen dirêj bî Xwedê û bo me pêlî îşallah. Gel hemû xizma, pismam û dotmam û em gelek keyfxweş în. Hingû ji gelek bi xêratin ser çava. Tu sax bî em ji spasiya hewe tî vê pêşwaziya hewe û hûn her dem holî keyf û seyrana da bî. Gel hemiya îşallah het xweşiya da bin. Miletê Kurd am het xweşiya da bin. Îşallah hemû rojêt me hedê keyf xweşî bin ge mirovêt xwe pismamêt xwe dotmam û êdî serkeftinî ji bo hewe. Çonî tu başî? Zor spas, sax bim, xêr bên, ser çavan. Tu her hebî, navê te bi xêr? Navê min Dilgeş e. Rûyê Dilgeş, tu her der hûrê Dilgeş bî û dilê te geş bû, tu ser çavan bî mêvanê Dengê Botan. Zor spas, zor spas, bi xêr bên, ser çavan, spas bo bernameyê Dengê Botan û gelek bi xêr bên bo Başûr Evrûke li devera Şêladzê û nava Seyran û Remariya de bi xêr bên ser çavan. Tu gelek sax bî. Tu çi kar û barê dikî? Tu çi îşê dikî bira? Ez mafperwer im. Bijîn parêzerîn an mihamîne wekî din evuqat. Cem belê eh. Em saziyet hikûmetê de li vêrê kar dikin. Wê jî em bîne mafperwer. Belê eh. Bira serketin şewe re tu gelek sax bî. Maşila Şiledizê jî gelek xweş e yanî ma di mû digerê milkê çiya ye, yekê av e, yekê deşt e, yekê zozan e, yekê daristan e. Mû hemî kare Şiledizê be. Hemî ez bêjim hemî cihên Kurdistanê dixweş in û werz jî werzê biharê ye. Maşila xemlek biharê xemla xwe ciwaniya kirî. Şêladzê û deverên devera Amêdiyê bi giştî yek ji wan deveran e ku navdar in ser rastê Kurdistanê bi xweşiya xwe, siruştê xwe yê ciwan, bi cihê geşt û gozarê ye, cihê seyrana seyran û seyrangeha ye. Taybetî yanî her du werzê havîn û bihara de cihê hemî geştyar e li ser astê Iraqê hemî xelk qesta devera Amêdiyê dikin. Ya navdar e ku bi cihê xwe di geşt û guzarê û ev cihin ku havînê bi taybet yanî cihê di hindê ne ku xelk aramiya xwe tê de wergirtin û xweşiyê tê de dibîntin û devereke jî ya pirî av e jî rûybar û belê e hemî lê hene çiya û siruştekê ciwanê siruştiyê hey. Vêca ev hemî dibine hander ku xelk zêdetir qesta vê deverê biketin. Tu sax bî em spasiya te dikê tu min ê xêrê xweşî de. Ez zor spas hîn gelek bi xêr hatin û demê xweş bi hewe nava seyranê de. Memnûn zor spas Xwedê ji te razî bîtin. Em hûrê keyf û xweşiya de biya. Îşşallah îşşallah bêg ve îşşallah. Tu ji kî de hatiyê tu? Xwedê em ê li Hevlêrê hatî. Erê wala. Memnûn zor spas. Tu ji kî miletê tu xwe bidî naskirin? Xwedê ez ya Barzanî me min ê şîp Oremariya kirê. Belê. Ser xêrê bi Xwedê Teala ji hemî tiştê pêtir huzûrê bide hewe. Memnûn zor zor memnûn. Hengî ji bi xêr hatin ser çava. Ser ser hatin ser çavê min. Tu çanê bira tu baş î? Gelek sax wî spasê te dikim. Gelek memnûn hengî ji bi xêr hatin. Navê te bi xêr dixwe bi. Burhan im ez. Bi Xwedê mal xezir ne pismamê min xir. Belê malat pismamê min. Belê. Erê wala ne ne pismamê min in xir. Tu ser sax bî û spasiya te dikê tu her dem xêr û xweşiyê de hatî. Xwişka min tu çawan î tu baş î? Ez jî baş im gelekî sax bî hîn jî gelek bi xêr hatin ser çavan Xwedê ji te razî bîtin gelekî sax bî. Wala gelek xweş e. Nerê wala. Gelek sax bî. Îro roja gelek xweş bî, geş bî, vê govendê, vê dîlanê hûn xêr û silamet hatî. Rast e belê, tu jî bi xêr hatî memnûn. Nerîna te çi yên îro ra te çi. Wala çi bêjim nizanim. Em ê tatîn sefra me ya Ûremarya ye. Înşallah dê rojeke xweş bi ser bên. Tu sax bî û tu ser çav hatî û tu her hebî. Xwişka min tu çanê tu baş î? Baş im spas. Xêr. Navê te bi xêr? Çinar e. Ya hewe terze on rosta dawete hewe. Ola rastî ez bi te bêjim ez bi xwe zîrek nîme li yanî ez nizanim zêdetir yanî aîla min dizanî xizm û kesêt min ez dawetê la nizanim ez ev rike jî hatî mekî te dê sehkemê. Nexwe ez û tu bila me bielimîne îro. İnşallah. Bila Nêrgiz me bielimîne baş e? Baş e. Barçe sergovendî Nêrgizê bigê îro. Tamam e. Ne weleqe. Nêrgiz zanê dawetê ne wele? Belê. Tamam e. Em ê îro xwe bielmînin daweta Oremorya jî û em ê biçî. Tu çawa nî tu baş î? Baş im memnûn sax bî. Keyfa te, halê te? Elhemdulillah gelek baş im memnûn. Tu jî dizanî dawetê an tu nizanî? Erê wala ez zanim. Min e de bavê xwe ve. Ne waya te de bavê xwe ve. Ê de nexwe baş e ve tê me bielmînî, bavê te jî me bielmînî tam tam e. Îro em bielmîn govenda Oremorya ji xwe hêdî em ji bêdê naçîn. Belê. Ne baş e? Belê dirist e wasa. Memnûn sax bî. Çawa nî tu baş î? Ser çava selamet be. Xwedê şer razî be. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Mustafa. Birê Mustafa hûlê xeml û rewşa xwe te girê dayî maşallah. Wey kerengzerê yê zozanên Kurdistana rengîn û îro nêrînê te ji vê mîhrîcanê hera çi ye? Xwedê ema ya me ema bo mirovaniyê û pêşkevnê û berê xwe bidene êko de û êko de niyasîn û mirovê têkin dol mamo pis mamo kur mamo filan û bêvanin qewmekîn û erê wala hema bo. Yani naskirina mû gelê baş e. Mû salê carî holê bigihî hev, pismamê xwe, malbatê xwe. Yani ev tiştî gelê baş e hûn çê dikin. Ey me yara salê Çend sal e hûn vê dikî yanî vê mîhrîcan? 5 sal e belê erê wala. Hindik e jî ne waya? Belê erê wala. Bêje her sal roja belî ye an hû gora xwe? Hemû sala em êkê heyva 5 têne vê sefrê. Bes vê gerê bîne baran û tişt Da paş em jî û tazî me hebîn û erê wala. Xwedê efû bike, Xwedê keyfxweşî huzîrê bide hewe. Xwedê bite ezîz e, ser çavê me. Xwedê ji te razî Tu gelê sax bî, tu binî xêrê xweşiyê de. Ezîz e, Xwedê ji te razî bî. Hûn jî bi xêr hatin ser serê min û ser çavê. Spas tu her Xêr û selamet ezîz e. Tu çawan î, tu baş î? Ser çava memnûn, Xwedê ji te razî bê. Navê te bi xêr? Veger. Birayê Veger, tu kî malbata Oremarê yî, tu ve çend sal e vê dê, tu çi karê dikî? Destpêkê em bi xêr hatin ser çava. Ez veger xelkê Şêladizê me, Oremarê ne. Em yê di mala mîrê ne. Em jî wekî hemû kesekê hemû sala tê derdikevin bi xwe sefrê dikin. Meselen hemû sala yekî pênc sefra me ye. Bes ev sala hindek ji ber hindek sebeba hindek egera me pîçek paş têxist sefra xwe. Belê hindek baran û hindek tazî hebîn û ji ber hindê me sefra xwe pîçek dûr êxist. Belê. Tu her hebî, tu gelek sax bî û rojên holê xweş û holê geş de bî her demê înşellah. Înşellah. Înşellah hemû rojê me wisa xweşî be. Oremorê hemî vê de Şiledizê de çend hezar tî hene sey jimare heve. Xwedî Oremorê zor in Şêladizê de. Yanî gelek nayêne hejmar. Belê rengê bine 10 hezarek Şêladizê de. Ji bilî evê dewrobera. Belê. Peki miletê Uremorê çend gundê we Geverê ne? Mesela miletê Uremorê Uremorê xwe Geverê ye zaten. Çend gundên Uremorê hene? Culemêgê, Geverê, Şiledizê vê de yanî kêm zîde yanî çend qostî hene? Xwedê gelek in. Yê vêrê Şêladizê mesela Uremorê zorê Şêladizê hey. Li rexê Duhokê û van cihanê hey. Û yê Tirka jî zorê lê hey. Mesela Geverê de zor Uremorê lê deroberê Geverê jî. Eyna sora morî zorê li hey gondê tu an. Belê. Tu her hebî, hûn her dem hûlî xweşî û seyran û govend û dîlana de bî û serketin ji hewe re û tu gelê sax bî minî xêrê xweşî. Memnûn. Xêr xêr hatin ser çava. Ser çava memnûn. Navê te bi xêr? Hesen. Wey Hesen ser çava. Xwe tu çawan î? Tu baş î? Başim Xwedê ji te razî be te baş be. Tu her hebî. Roja te îro çawa dibore? Xwedê gelek xweş e. Tu Hevalên xwe hatiye an tu tenê hatiye îro ser? Na raz gel hema vana hemî hode. Ev malbata te ye? Eh. Tu her hebî Hesen, tu çawan î tu baş î? Baş im gelek memnûn. Tu gel sax bî, navê te bi xêr? Suzan e. Suzan. Belê. Wey nav dinê bi Zuzan. Bawer bike navê kurdî ya de ez hijî dikê Zuzan in yanî. Û en pêtir ez hijî Zuzanên Kurdistanê dike. Tu her hebî. Gelek memnûn Xwedê şer. Roja te çawa dibû xweş ne xweş? Xwedê gelek xweş e. Ka bila ji te re çayê bînin an qehweyê bînin cihê te xweş e. Bila qehweyê bînin. Ka xizmetçiyê malê kî ye Hesen? He? Xizmetçiyê malê kî ye qehweyê bînin Zuzanê re. Wala xizmetkar hema ka kî bî durist e belkî hema ew henê bîtin durist e ew henê. Ka navê te bi xêr? Dewran. Dewrîm? Dewran. Dewran. Belê. Dewran ve Hesen ku xizmetçiya malê îro ew e. Dê bila ma çi ye? Ma qebîl e. Tê qehweyê ecele zîga te bînî Zuzanê re. Baş e. Bila durist e. Vêca Dewran dibêje bila qehwe te şekekî be bila tehl be. Na bila tehl bîtin. Te seh kir? Belê. Got çi? Ya tehl. Ê tehl. Ecele lez xwe bike hî tu rûniştî. Dem hetikandî. Wê ser çavê xwe Zuzan bila qehweyê tehl ji te re çêke. Bine vê dora hew berê xwe te dayê Zuzanên dewlemend û pîroz va çiyayên xweş û tu her dem holê xweşiyê de bî Zuzan û xatirê te Zuzan. Gelek memnûn hîn gelek bi xêr hatin ser çava. Spas tu her hebî. Bice te qehweyê tune xwest te didu nexwestin ha. Ê bice ku min êk xilas kir paş diya duê xwazim. Me me qey tê diduê ji me re bixwazî wela dinê got dilê min li min şewitî. Tu ji mêvana re naxwazî ma? Bila vexwin a hem bila vexwin a. Belê mêvanên hêja hin ca hin holê yarî jî dikî hin henek jî dikî cimet heval temaşevanên me bikenin. Her deme ve 40 sale xemgînî, qehir, gul, derd bes bibînin. Ma ne wele birayê min? Belê weye. Em jî bi xwe keyfê çêkin, xweşiyê beyn. Belê. Hesen xwe tê te jî dilê min. Serçava. Hîn xêr hatin. Spasiya te kir tu her hebî Hesen. Saleman eşq û evîna dilvan Şev û roja hemyê çavê min li beşna te ba Dibla diblanê dibla diblanê Wez qurbanî te canê Tu her hebî spas. Xilas. Ha xelas. Dengê xweş bî ne weye? Belê xweş bî. Tu çawanî tu başî halê te Xwedayê çi ye? kaya te bî inşallah rehmet ay babê te. Oremarê belave Hay hay esmer can hay dilber Oremarê belave Ama bas Xilas. Hema her stranên te tu seyê dibêjî tu binî naynî. Na ez binî naynim. Tu her hebî. Memnun sağ Yek jî tu nizanî bêjî. Ez gelek zanim ew got Oremarê belave Hay hay esmer can hay dilber Oremarê pindave Hay esmer canê dilber Tu gir tu neberda Hay hay esmer can hay dilber Tu gir tu neberda Em vê stranê diyarî Nêrgizê dikî. Diyarî Nêrgizê. Ne baş e Nêrgiz? Bele Allah baş e gel. Ev hema te her negot ewa got em diyarî te dikî baş e. Bela. Miletê Uremorê salê cargê vê cejnê he pîroz dike û em ne birayê xwe hêja û delal Mihsin Axane û tu çawan î tu baş î? Elhamdülillah Xuda me çend hişt gelek sab inşallah. Wala ya me her sal ev vehînê salê em vê sefrê dikin. Ev sefre jî bi navê Uremorya ne. Navê Uremorya tê tekkirin. Da dilxweşî çê bît, heko dibêjin da tifaq çê bît. Em gehîne yê ku du kulî salê em dikin bo xweşa xweşa eşayî ya mirovanî. Çend gundên Uremorê Şiledizê hene û Bakur çend gundê Uremorê hene yanî miletê Uremorê gelo çend hezar in yanî? Em her em her ezî min cerdekî dikin belî par vêrê vêrê boş in. Erê walla. Çend hezar mesela hene miletê Uremorê de 3000 jî têne vêrê. Erê walla. Bes Uremorê bes Uremorê ne Şiledizê. Bes Uremorê ne çî tir xaza kêm an falan kêm em bînê were nav da. Eke kesî nav me danîne. Debla cejne he dil û can pîroz be. Em keyfxweş în ku în hatine nav da. Belê temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe em niho Şiledizê nê birayên xwe yên Oremoyê de be em mihrîcana wa em dil û can pîroz dikî pêşerojê de rojên xweş rojên geş tewayên Kurdistanê de em hemî bibînîn û hî jî em nê miletê me yên Oremorê de çend nêrînên we gotinên we em distînî bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja delal be. Çawanî tu baş î? Spas, xêr bin ser çavan. Tu xwe bidî naskirin, em gelek keyfxweş î. Ez Elî Oremarî me. Belê. Ve kuler nas im. Belê. Ez biyavê min ji Oremariyan da. Belê mamoste. Jî gelek xêr hatin ser çavan. Gelo dîroka Oremarê tê biko ji me re bijî. Çi tê, çi milet in? Ez ne xelel bi tu mamosteyê nivîskar gî. Tu ser dîroka Oremarê tu ji me re çend agahî bidî em gelek keyfxweşî û kerem ke. Em gelek bi xêr hatin dubare. Ji xwe dîroka Oremar dîroka gelek gelek kevnar e. Yanî wekû Oremar. Oremarê nihe navê xwe ji Oremar wergirtine. Kewate Oremar. Navê Oremarê ji çi tê mesela? Navê Oremar gelek li ser nivîsîne. Yanî hindek ji wan Basîlê Nikîtîn bêjtin cihê vê hewiyana mara ye. Lê çi binyatê wê nîne. Belku Vital Cohen ku rojhilatnasekî Fransî ye li 1890 û 1891 seredana Oremar kiriye. Oremar xwe bi xwe binyatê wê bingehekê yê feletiyê ye. Yanî serhildana dînê feletiyê li Kurdistana naverast li Oremar sel hevdaye. Bi hendê ew jî ew dibêjîtin ev e cihê Dêra Marmarî ye. Kewate ev e dibêjîtin ev e navê lêtînê dibêjîtin ev e kelha xwedayî ye. An jî kelha xudanî ye. Navê Oramar ji wê re hatiye. Oramar wekû mêjûyekê yê kargêrî jî gelek gelek kevnar e. Yanî li 1686 Oramar herêmdar bûye, qeza bûye û heta evro kes jî ku nahiye ye berdewam mêjûya wê xwe dubare kiriye. Oramar yê ku em nika wekû eşîreta Oramar xwe nas dikein. Em kengî hatîne Oramar? Çawa em hatin Oramar, sedemê hatina me bo Oramar çi ne? Helbet ev ê jî mêjûya gelek gelek kevnarê hey. Wekû vekulernas li ser peyivin yan li ser nivîsîn. Bo nimûne yek ji wan vekulernaset yê Turk e, Lala Yalçin gelek ciwan ser nivîsîn. Dibêjin Oremarî bi şextî hatine Oremar. Koka Oremar ya vedigeriyêtin bo berî sedsaliya hevdê yan jî ew wekû bi jimare destnîşan dike bêjtin li 1685 babkê Oremar ya li kurê Mîrê Cizîra Botan bîne koç kirîne bo Oremar bi sedemê xwîndariyê di nav xwe bîne yan jî sedemê yê yê kêşê hingî yê Mîrê Cizîreta Botan bîne. Hindek ji vekoler jî bêjin Oremarî kurên mîrên yên yên Şirnexîyan bîne. Lê Oremarî eger eger malbatiya we koka we bo mîrên Şirnexê bi zivirî te ve yan mîrên Cizîra Botan bîye xwe paytextê mîrtiya ya Botan Şirnexê û Botan her Cizîra Botan bîye. Kewate bi koka Oremariya vedigerîtin bo Koçberbûna wa li sedemê şerê di nav xwe yê, sedemê xwîndariyekê ku malbata mîratan ketîne wekû mêjû ji vê tekez ketin ku di wê qeda mêjûyê de mîrgeha Botan gelek tevlîhev bûye, nexweşî tê de rû dayne, boye ew li wêrê koç bûyne hatine Oremar belave bûyne. Tu sax bî em spasiya te dikê tu bînî xêrê xweşî da mamoste tu her hebî. Xêr bin ser çavan. Spas spas. Wextê xweş borînin demê xweş. Seyrana Oremarê derbas bike. Sax bê spas her hebê. Gerrew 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 kanê ger oy kanê ger Hey gerrew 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 mişkê ger Tirkî panîrê taraw kanê ger oy kanê ger Tirkî panîrê taraw mişkê ger Hey ew para xêr û şerre kanê ger hoy kanê ger Ew para xêr û şerre mişkê ger Hey oy gerrew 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 kanê ger hoy kanê ger Oy gerrew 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 mişkê ger Tirkî panîrê Heylo delal heylo delal Ax lêlê min got çiyakê cudî Ax lêlê mîrê çiya Bextê wek em hînê rabin qebrê min çêken Rasta serê Şêx Muhammed Ax lêlê sergeliya Ica bila rojê sê caran ber çavê min Evdalê Xwedê derbas bin. Wela sê qeyterê yet. Ax lê lê pas kî biya Kurko dîno min got te gundê me xweş e. Ax lo lo mêrgo kanî Ola siban û êvara lê deçerin Ax lê lê mahîno canî Eniza çawa serê vê sibê lawkê min girtin destê û dane darê kelepçê Ola berê û dane zîndanê reş û tarî. Ax lê lê min ezanî. Kurko dîno min gote te çi arkane giray. Ax lo loj me koçeray. Xwedê dê sibê malê me barken biçin. Ax lê lê li va deray. Ji eşq û evîna min û te dê bîte xewna şevê. Xwedê dê bîte kul û xem û meray. Ax lo lo ser du dilay. Ax kiçikê dînê min tu dîtî. Ax lê lê xewna xwe day. Lata tevnek raçan divoy Ax lê lê derê me day Xwaziş xêra Xwedê re îro ez miribam Belê xelk û elemê negotiba Ev e yar ka te ya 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 Ax lo lo ya kevne ya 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 Kurko dîno min got îşev şeve ya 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 Ax lo lo şeva xêra ya ya Wala mela rabûn çûne mizgeftê qeşe rabû yo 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 Ax lê lê çûne dêra ya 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 Wala ez ê hingî bikem te ka çav û biriyê te yê reş û belek dêmanê te yê sorgulî Heta ser singê min ewdalê Xwedê bîte xirêna yo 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 Ax lo lo tevro bêra ye ha yo Ax de haye haye Ax de haye haye Ax de kalo min got siva te bi xêr eyda te pîroz min barek Ax de kalo min got siva te bi xêr eyda te pîroz min barek Ax de kalo min ê bihîstiye te ser min re girtiye ji xwe re kevne yarek Ax wela heke ji min çêtir bêt Ji te re pîroz mibarek Belê heke ji min ne çêtir bêt Ku li Helebê bikevî te mala bavê te salê carek Ax de haye haye Ax de nemînim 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 kalo beyte ez vê dinyayê Ax de haye haye Ax de kalo Hatme derê xaniyê spî Xanî xir û xalê Ax de kalo Hatme derê qesra spî Qesra xir û xalê Wela serê vê sibê xweş têtin dengê şalûl û bilbila Ne wela dayê rebenê nalîna vê evdale vê bê hal Ade haye haye Ax de nemînim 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 kalo bê te ez bê dunya Tu sax bî yan spasê te dikê tu her hebî. Ser çavê min carek dî dubare xêrhatina te dikem xêrhatina bernama dengê botan dikem tu ser serê min ser çavê min. Sax bî. Her bijî. Gelê ji hela dora Bablekanê ana eh Bablekan Bablekan jî xweş e. Birayê Azad Ev e 15 sal e hevalê min e û birayê min e. Ew jî birayekî ezîz e. Xweyê Hedat TV Amediyê ye. Ez derdê te nebînim. Tu her hebî, tu gelê sax bî. Ku tu çawa tu baş î? Memnûn im, spas dikim. Ev e 15 sal e min tu nedîtî. Maşallah mehlê te xweş e ha. Pa baş e, baş e. Nike te methê me kirin, baş e. Gelek saxbî, hêjayî, gelek bi xêr hatin. Cejna te îro dilocan pîroz dikin. Gelek hewa hemî. Spas dikin, bi xêr hatina we dikin. Bi rastî we em serferaz kirîn bi hatina xwe. Keyfa me gelek hat ku hûn hatî. Gelek bi xêr hatin ser seran, ser çava. Nêrîna te çi gelo îro tu ji me re behsa îro bikî? Wela ev rû bo me wekû hoza Oremar ya rojeka dîrokî ye. Her sal em vê rojê sax dikeyne ve lê ji ber rewşa keş û hewayê carna demê wê tête gorêneke me wekû serperiştiya seyranê ya lijneyê me yekî 5 destnîşan kiribû lê ji ber keş û hewayê em mecbûr bûn çendekî bideyne paş. Ser xêrê be. Ez gelek keyfxweş bî. Piştî 15 sala min tu dîtî tu her hebî. Gelekî sax bî ser serê me hatin. Hingî em ciwan bîn û hem pîr bîne çûne lê hê tu eynî. Çi pê nebit ya dilê me xweş e. Ez li vê rê jî bi rêya yanî bi rêya mayka we yanî daxwazê ji xelkê me dikim xas seyraniya. Sax bî. Hêja daxwazê jî dikim ku tiştê esas di va de yanî xalê esas vê de çi em jîngehê paqiş ragirîn rast. Spasê te çi xatir. Sax bî ser serê min. Spas. Em dengê Botan ked û xebatê xwe Başûrê Kurdistanê Şiledizê nêv eşîra Oremarya em hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa mêvanê mala hewe ne. Silam û rêz şaro xatirê hewe.